Ji dosyekî taybet ev dem û hemî demê û xweş bin temaşevan û bînerê me hêja careke din bi dosyekî taybet em hev re ne. Temaşevanê me hêja di sala 2019 de dewleta Tirk a dagirker êrîşî bajarê Serêkaniyê û Girê Spî kir. Di encamê de her du bajar hatin dagirkirin. Miletê wa bajara hatin koçberkirin û li gelek kampan li seranserî herêmê Bakur Rojhilatê Sûriye hatine bicihkirin. Bînerê me hêja, temaşevanê me ezîz îro em di kampa Serêkaniyê de ne. Rewşa vê kampê bi çi rengî ye, jiyana vê kampê bi çi awayî dewam dike, di dosya xwe yê îro de em ê nas bikin, ji niha ve hêvî dikim ku hûn demeke xweş me re derbas bikin. Belê temaşevanê me, di gera me di nava kampê de jî em rastî dayikekê hatin. Em ê bêhtir pê re rewşa wan di kampê de, her wiha dema ku ji Serêkaniyê koçber bûn, hestekî çawa jiyan kirin, çi zehmetî kişandin heya ku gihiştine vir, Em ê bi dayika Emîne re nas bikin ya dê destpêkê dem baş te re tu çawa yî? Dem baş te re, navê min Emîne Mihemed Hesen e, ez Serêkaniyê me. Belê ya dê gelek ser çava, gelek spas ji bo te. Ya dê destpêkê ji bo salvegera dagirkeriya Serêkaniyê hûn çi dibêjin? Yanî em bibêjin sê sal pey xwe hiştin, derbasî sala çaremîn dibe. Destpêkê hûn ji bo va êrîşa çi dibêjin? Wela em çi dibêjin, em şermezan dikin, em ne'net dikin wî. Yanî em bajarê xwe de bûn. Ji bo çi êrîşe me bike, bajarê me ji ber bistînê, cî malê me, wir milkê me, erdê me, her tiştê me me li dû xwe hişt û em derketin. Yanî em wî ne'net dikin, em wî şermezar dikin. Em bê ji ser dernakeve ti serê kaniyê rûnê. Salek, du, sê, çar em e vegerin serê kaniyê. Belê edê em hinekî wê hestê wê demê bêne bîra te. Yanî em bi hev re bi bîr bînin. Yanî dema ku hûn ji warê xwe koçber bûn, yanî em bibêjin destpêka ku êrîş kir jî bi belafiran êrîş kir. Ew roj hinekî ji me re qala wê rojê bike hedê çawa bû, bi çi rengî bûn, çawa ji Serêkaniyê derketin. Yanî we qebûl nekir ku hûn di bin dagirkeriyê de jiyan bikin, hûn ji warê xwe koçber bûn, hûn hatin vir. Yanî ev navê wê jî ne koçber ye. Ji ber ku em bibêjin di navbera me û Serêkaniyê de mesafeteke pir kin heye. Navê wê ne koçber ye. Wê rojê ji me re bibîr bîne ya dê ji me û temaşevanê me re. Wela ew rojiya yanî ew rokana riya reş bû ji me re. Riyake pir zehmet bû. Yanî timî tehdîd dida me bes me bawer nedikir yanî eno ev tişta li serê me çêbibê. Wela saet çar bû, çarê esir bû. Me dît teqînî çêbû. Bes ema me dîsa bawer nedikir. Me got teqînî meqînî timî hey. Rabû vê tarî me dî teyare yanî rabûn teyare rabûn ezman reş bû. Yanî nema dixewinê. Bû qîrqîra milet û zaro derketin û em derketin. Em zehmetî pir derketin wela. Yanî zehmetiya me çi bû? Zehmetiya me em gîl hev şaş bûn. Ka em dev ji eskerê xwe berdin. Keç û xortê me tê de ne, em ji keç û xortan ne çêtir bûn. Wela yek ez, ez dernediketim. Timî ehlê min xebrê min dikir got derkev got wa wa yanî çete êrîş dikine. Ka hûn çi? Min got ez dernakevim, ez zarokê xwe ne çêtir im. Keçika min şer dê, lawikê min şer dê, zilamê min şer dê. Ka ez ê ku diherim? Min got ê min rihê min ji wan ne çêtir e, ez dernakevim. Vê tarî min dî ne îşî min siqeriya ye, ne îşî ez zarokê xwe bînim, zarokê xwe çûk derxim. Ez derketim mala ez meş yanî ji mala xwe derketim, ez derketim nîzkî mişrafa bû. Yanî bê saet çar em derketin, em heya saet danzdeh bi şev giştin Tiltemir. Yanî ku wexta em derketin serê kaniyê em berê xwe bi Kurd in, me berê xwe da Tiltemir. Tiltemir jî ew jî teqîniyak çêbû Tiltemir, ew jî tedî hebû. Em li wir jî dîsa em koçber bûn, em derketine Hesekê, em hatin Hesekê. Em Hesekê teqrîbe şixulî ez bêm neh rojan li Hesekê jî man. Çiqas zehmet bûye di dema ku mirov biçe mala xwe û axa xwe û bîranînê xwe bihêle. Wela bintî mirina me ye. Ê min yek yanî serê kanî mirina min e. Me çi anî bi xwe re? Me tiştek nanî. Me tiştek ranekir. Miftê derî ew tenê min rakir. Yanî ji ber çi min rakir? Min got rok hebe ev mifta dikira serê kaniyê labûd em vegerin serê kaniyê. Belê. Ya din hat hundirê vê kampê de jiyana we bi çi rengî dewam dike? Yanî em dizanin yanî rewşeke zehmet e. Mirov dev ji mala xwe biqere, xaka xwe biqere, were li vir jiyan bike. Yanî em dizanin, em hemî jî dizanin ku tenê rêveberiya xwe ser barê va kampa dirake. Qaş ew saziyê ku mafê mirovan ban dikin, mafê însaniyetê dibakin, heya niha ji bo vî gelî tiştek nekirine. Em rewşa we di vê de nas bikin û bangawaziya we nas bikin. Wela rewş ne baş e. Rewş ji ber çi ne baş e? Ji ber kerebe tune. Av kêmosî av pir hê. Nexweşî pir e. Nexweşî nêw milet derketî pir e. Yanî rojane binê ro bi ro tu dinêrî hinek wefat kirine ji ber çi? Ji ber qehr. Ji qehrê serê kaniyê milet gî yanî wefat dike. Wefata ji bo çi wefat dike? Ji ber malê xwe hîşt, milkê xwe hîşt. Her yanî serê kanî her tişt me re mitwefir bû. Ava me, nanê me, her tişt. Em niha darin mesela dukanekê dobil didin me. Yanî kîlo becana ez bê kîlo becanan bi hezarî ne bi 1500 yê bidî. Dike 2000. Ne xema wî ye. Ew dest e bes ama însanî feqîr va kampan de nikane îş bike. Însan hê nexweş e, însan hê nexweşê dil e, însan hê nexweşê ê me bi xwe nexweşê şekir im û zextê mir hê. Ama dinya ger dibe tehde pir li min tê. Û va havîn gî derbas bûn gî zanin eno germek yanî ne îş îsal germ bû. Bangawaza we çi ye? Çi bangawaziyê dikin û daxwazê we çi ne? Wela daxwazê me em vegir Serêkaniyê. Ev daxwazê me yanî xewna me Serêkaniyê. Em radibin em bê Serêkaniyê. Yanî heta zarokê me ana qala Serêkaniyê dikin. Belê em jî di wê hêviyê de ne ku careke din di demeke nêz de em hemî bi hev re li Serêkaniyê vegerin. Ya dem te gelek spas dikin û em jî hêvî dikin ku hûn careke din vegerin. Sax bî hûn her hebin serkeftinê we bê. Belê temaşevanê me hêja niha yek ji endamê meclisa kampa Serêkaniyê li gel me ye birêz Jiyan Silêman. Em ê bêhtir bi wan re kar û xebatê meclisa kampê bi çi rengî ye. Her wiha em ê rewşa kampê jî ji birêz Jiyan nas bikin. Destpêkê dem baş hûn çawa ne? Elo serçava. Navê min Jiyan Silêman e. Ez vê dera endamê meclisê me a Serêkaniyê. Belê Birêz Jiyan serçava dest pê kê. Birêz Jiyan li ser salvegera dagirkeriya Serêkaniyê re yanî sê salê xwe derbas dike. Ji sala 2019an heya niha dema ku êrîşê bûn miletê Serêkaniyê ji warê xwe koçber bûn di van kampan de hatine bicihkirin. Destpêkê hûn ji bo dagirkeriya Serêkaniyê çi dibêjin? Nirxandinê we ji bo wê çi ne? Bi Xwedê em dixwazin ino vegerin. Erê ana çi qas Tirkiye êrişe me dike bes îsa jî gelê me ber xwe dide yanî. Heta ana ber xwe dide yanî. Û îsa jî em ê vegerin yanî. Îsa va karê xwe em dikin û em koçber nebûne. Erê em hatine vê kê mixeyim re rûniştine. Dibê mixeyim rûniştine ji her kesî bê dibê siûbet mixeyim e. Bes na elhemdulillah vê derê em îş dibine. Û va me karê xwe jî em dikine. Û em ê vegerin serê kaniyê jî. Û îsa jî vegerin nefsê berê û ji berê çêtir bê jî. Û em vî tiştî ser xwe qebûl nakin. Erê va bû sê sal ket sala çara em ketin hebkî zehmetî em dikişînin ji ber ku ne serê kaniyê ye. Serê kaniyê wek dibe wek gula yanî a çika rîhanê bû a serok apo bû yanî em dixwazin vegerin û ê vegerê jî wek berê vegerê înşallah. Yanî gor ku em va xelka û ber xwe dide û jiyan dike wê vegerê serê kaniyê ji berê çêtir bê jî. Û em tiştî ser qebûl nakin yanî. Belê kar û xebatê we li vir bi çi rengî dewam dike? Bi Xwedê vê derê ku çi ji me tê xwestin em dikin. Em endamê meclisê ne ku çi ji me tê xwestin em dikin. Bînok yanî çi kar be em dikin. Navê min Zelîxa ye. Ez Zelîxa Mihemed Qudo me û ez ji Eyn Hesanê me û tedî Erdogan tedî bi teyarê xwe û bi topê xwe û hatin ser me û em hecirandin ji malê me û xortê me li wir gî man gî şehîd ketin û tedî em ji malê xwe derketin. Em ji malê xwe derketin bi zor û zilmê. Ma merî cîr hetî ji mala xwe dernakeve. Bi zor û zilmê em derketin. Em hatin di kampa re derketin. Qampe jî em niha qampa jî em vana heme dewletê dikin kes deng nake. Em sê cara çar cara em çûne Qamişlî ber qapî bine gotî dewleta deng nekirin. Kesekî derî ji me re venekir. Em jî werî qebûl nakin. Em dixwazin dewlet rabin. Halê me li vir ne ti hal e. Em dixwazin em vegerine malê xwe, cîwarê xwe. Zarokê me çûn, malê me çû. Bes em dixwazin em vegerine cîwarê xwe. Cîwarê me û heya cîwarê me jî mala me li Eyn Hesanê mala min duwanzdeh mal tev bi tiriksê rakirin. Roja îdî têlefûna lawê min kirin malê me bi tiriksê rakirin. Anha şûnê mala me pembû çandine. Yanî kî qebûl dike? Kîjan dewleta werî xwe ker û lal dike? Çima xwe ker û lal dikin? Yanî em naxwazin em vegerine malê xwe. Yanî va hal em di mixeyim de ne. Ka zarokê me, ka malê me, ka cî me, ka warê me. Yanî em warî qebûl nakin. Em dixwazin dewletek rabe, guhê xwe veke, çavê xwe veke, ji me bibîsê. Yanî halê me ne ti hal e. Em dixwazin em vegerine cî warê xwe. Heta cî warê me xerab jî kirin zirar tune. Em vegerin ser erdê xwe. Li ser namûsa xwe. Em niha li vê derkê halê me ne ti hal e. Yanî ji ber çi ne ti hal e em di mixeyem de ne em cî warê xwe dixwazin. Em dixwazin dewletek deng bike, guhê xwe veke, çavê xwe veke. Heme dewlet çavê xwe girtine û guhê xwe jî girtine. Ji me nabîstin. Yadê dewleta Tirk xwe dîroka wî bi komkujî û qetil'aman tije ye û ne cara yekê bû ku wisa dikir. Yanî di serê kanê de jî bajarekî wisa biçûk hemî gelî bi hev re jiyan dikir, çekê kîmawî îstîmal kir, bedena zarokan şewitand. Yanî dewleta Tirk çi ji vê yekê dixwest, çima wilo kir? Çi ji me dixwazê? Em derbasa hêlê wî nebûne, em derbasa xeta wî nebûne. Heta bi kêma wî li me xist. Yanî werê kî qebûl dike? Yanî em derbasa hêla wî nebûne, me şerê xwe jê naniye, em her kes di malê xwe de bûn. Em her kes cîwarê xwe de bûn yanî. Yanî werê jî kes qebûl nake. Em jî qebûl nakin û lazim e jî dewlet jî guhê xwe vekin, çavê xwe vekin li me binêrin. Yanî Tirk ji me çi dixwaze? Erdogan zarokê me kuştin, pîrî kolê me kuştin, pîrî kolê me di xaniya de li şûnê me man. Yanî werê nabe. Kî qebûl dike werê? Belê erê hûn çi dixwazin? Daxwazê we çi ne? Hêviyê we çi ne? Yanî dewletên ku mafê mirovan ban dikin heya niha tiştek nekirine. Meselen daxwazê we ji bo çi ne? Her kesekî ku niha li we temaşe bike ew dengê we bibihîse. Dilxwazê me em dixwazin em vegerine cî warê xwe. Heta zarokê me jî çûn û heta pîrê kalê me jî şûnê me man. Em dixwazin vegerin cî warê xwe, em dixwazin vegerine serê kanî. Em dixwazin hemû dewlet guhê xwe vekin, çavê xwe jî vekin li me bibîsin. Yanî em vî halî de ne ti hal e. Yanî cî warê me çi ye em li vê derkê çi dikin? Yanî hevalê me yanî yardimî ji me re dikin. Bes kê çi bikin? Zanî em çi qasan e. Yanî wer qasa milet derketî, wer qas bajar derketiye, kê çi bikine ji me re? Barê wan jî giran e. Here anha ji vir de şehîda radikine heyanî çî. Yanî kî werî tehmûl dike? Ew jî barê wan giran e. Yanî ji me re teqsîr nekirine. Bes barê wan giran e qîza min. Yanî ew jî yanî av li Hesekê nîne, nan nîne, her tişt tune. Yanî hevalê feqîr wê çi bikine? Heya dilopek xwîn di me de hebe, a ez niha ji perwerdê tême anha. Zanî, em naşkin îşallah. Em li dewsa zarokê xwe bin, cîwarê xwe bin, milkê xwe û erdê xwe bin. Û îşallah jî em ê nêzik vegerin. Belê hadi em te jî gelek spas dikin. Em jî hêvîdar in ku hûn cemeke nêdin. Em dixwazin em vegerin, em dixwazin hemû kes guhê xwe vekin, çavê xwe vekin. Em ne xerab in, me tiştekî xerab nekirî. Em derbasa cîwarê wî nebûn. Yanî Erdogan ji me çi dixwaze? Erdogan nimê dike. Nimiya wî li serê wî cehenimî lê bigere îşallah. Nimê dike, qurbana nimê bê. Nimê dike, darê hece zaroka dikuje, pîrikola dikuje, mala tevra dike, mala dixînê. Îslamiyet jî ji kesên wisa bêrî ye. Vay îslamî ye. Nêvê îslamî pîs dike. Nêvê îslamî dişewihîne, pîs dike, xerab dike qîza min. Bira Erdogan nebê ez nimê dikim. Bira nebê ez nimê dikim. Bira nebê ez bana Xwedê dikim. Bes pergala me bela kir. û jê re namînê û em dîsa dibêjin em li pê zarokê xwe ne, em li pê cîwarê xwe ne, em li pê milk û erdê xwe ne û înşallah me nêzik jî vegerine. Belê edê em jî hêvîdar in. Gelek spas dikin û saeta te jî xweş. Em naxwazin. Belê bînerê me hêjan niha jî em derobasî Meclisa Kampa Serêkaniyê bûne. Kar û xebatê meclisê bi çi rengî dewam dike her wiha jiyana gel bi çi awayî ji me re dinirxînin niha em ê bi hev re nas bikin destpêkê dem baş em te nas bikin. Dem baş spas ji bo we jî navê me Elî Tewîl e cîgerê Meclisa Muxeyemê Serêkaniyê. Birêz Elî. Birêz Elî em destpêkê ji bo salvegera Serêkaniyê ku sê salan pey xwe dihêle derbasî sala çaremîn dibe. Destpêkê ji bo salvegera wê hûn çi dibêjin? Belê rastî ji bona salvegera çaremîn ji bona bajarê Serêkaniyê nehê meha diha 2019 weke rojeke reş weke roja birîna kûr ji bo gelê me gelê herêma Serêkaniyê Girê Spî. Rastî derketina me ji Serê Kaniyê bi rengekî qesrî bû, bi rengekî bi zorê bû yanî. Bi îtîfaqiyatên duwelî hat çêkirin biriya dewleta Tirk û hevkarê wê na. Di wê demê de gel weke milet yanî berxwedaniya bike, tiştê bike negiha asta ku Tangê wan, topê wan, teyarê ku li ser bajarê Serê Kaniyê. Neçar man em derketin. Dema em derketin jî em hatin em li her du kampa, kampa Waşûkanî jî û kampa Serê Kaniyê jî. Rastî jî dijmin çawa ana dibêjin kesên yanî pêkhateyên çandên resen wanê li mayin li Li Serê Kaniyê. Ema em dibînin ê herî resenê ê herî di xwedî erd û çanda xwe derketin. Yanî ji ber ku dijmin li wê derê tehdeye bida wan, pir tehde û zulm û zor li wan bikiraya. Ana kesê li Serê Kaniyê ji mayî kesên beyanî, kesên ji derve hatine, ji Iraqê yê, ji Idlibê yê, ji Tirkiyê yê. Yanî ji ber vî tiştî ev roja reş li ser gelê me Kurd sal bi sal derbas dibe. Em ji vê derê berxwedaniyekê dikin. Berxwedaniya me yê di kampa de, di nav kona de. Em kes yanî em bêjin hejmara herî mezin em derneketin derve yanî em bêjin em çûn dewletên derve. Em bende vegerên, bende rojên ku ku siyasetên wer guhertin, bende quwetê me ya li rûyê erdê sazî û hevalê me nê ku kar dike. Kesê me yê çepelê şer de yanî berxwedaniya me a em dikin di wexta halê hazir de ser rûyê erdê siyaseta me û her wiha yanî proja me yê Netewa Demokrat Rêveberiya Xweser ew herî ji bona 2022 û di yanî di dema niha de ew herî serkeftî ji bona ger dema em bêjin sedsal di Îtîfaqiya Lozan de were guhertin bi xwe ser rûyê erdê de em kani bêjin Yanî ê rola me pir heye ser esasekî demokrasî, ser esasekî biratiya gela, wekhevî, aşîtî. Gelê li vê derê giş vî projeyê hez kirine û ketine û ketine nav tevgerê. Birêz Elî biborîne em teqoz jî kir em vê jî pirs bikin. Yanî te got û berxwedana miletê Serêkaniyê dewam dike. Li vir in li hêviya careke din vegerê ne. Di hundirê vê kampê de birêxistinbûna gel, Heya çi astê dewam dike. Yanî em dibînin ku Serêkaniyê bajarekî bi ewle bû, her kesî tê de kar û xebatê xwe dimeşa ji hemî pêkhateya Kurdê wê, Erebê wê, Suryanê wê. Em hemî cî zanin ku bajarê Serêkaniyê weke fuseyê fuseekê bû ku hemî pêkhatî di nava xwe de dihewandin. Yanî careke din Rûxmî koçberiyê jî em dibînin li vir di hundirê kampê de sazî û dezgeh hatine vekirin. Em kar û xebatê we wek meclîsê nas bikin. Her wiha bi rêxistinkirina gel zehmetiyê ku dikişînin jî bi çi astê ne em ji we nas bikin. Belê. Belê rastî jî te tiştê anî ser ziman. Eynî tiştê li serê kaniyê belkî zeman û mekan hatî guhertin lê gel, felsefe, biratiya gela, wekhavî, aşîtî di vir de jî heye. Yanî dema em bêjin di qetaekî de Belkî 20 malbat, her malbatek yanî konek û xurfak metbexek dayî wan, hiqas 15,000 însan di cografyekê biçûk de pirsgirêkê derdikeve, pirsgirêkê biçûk in, pirsgirêkê ku merekan çareser bike. Lê belê munezematên duwelî û her wiha îmkaniyatê mehelî ku tune ye em kanibin em bêjin 100% ji ber ku rewş bi giştî li Sûriya û li alemê giştik rewşeke aborî hatiye tebqandin. Ji ber vî tiştî yanî em jî neçar in, em jî di vî rewşê de ne. Lê belê me got yanî di vir de biratiya gela wekhevî yanî çawa sazî danî ser ziman saziyê me di vir de hene kar û barê xwe dikin, komînat hatî şeklandin, qutaat tê de hatî avakirin. Pirsgirêkê mezin tune yanî ev pirsgirêkê biçûk in tê çareserkirin. Yanî em bêjin belkî li bajara de hebin Dûrî hev ketine ew rengekî em bêjin bajarbûyîn tê dimeşandin. Ema di hundir kampê de ji ber ku nehatin li vê derê em bêjin sîraata çêk û nakokiya ava bikin tişt hatine wek bêjin demeke salek du sal çend sal yanî di vê derê de biqedînin yanî ya herî muhim ji gel re vegera wan e. Yanî ro bi ro meh bi meh Her tim daxwazê wan, daxwazê gel ê di vir de yanî dema em derdikevin meşa yan jî civîna çîkê wan ê herî sereke, banga wan ê herî esasî ino em ê kînga vegerin ser axa xwe. Me got yanî ev tişt jî girêdayî rewşeke siyasî. Û ser yanî ana tiştê ti ku tê tebqandin em jî di nav van rewşê de ne û yanî em kanin bêjin ino vegerê hebe yanî ji ber ku îradeya gel ve girêdayî gel çiqasî li vê derê em dibînin mafê vegerê bixwaze çiqasî li vê derê em bibînin kar û barê dikin saziyê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku tê avakirin ser rûyê erdê yanî çi Quwetê me yê eskerî, quwetê me yê siyasî. Em dibînin di roja îro de dijmin ji vî projeyê pir tirsiyayê. Neçar bû çi bike îja bi riya bi riya teyara û ocaxê xwe medeniya istihdaf dike. Yanî heyanî duhunî jî me dî çawa hevala Zeynep Saroxan jî şehîd xist û hevalê xwe wêna. Yanî ev tiştê han dibîne xeterî ye û neçar mayî çi bike, dixwaze fitnakê di nav gel de çêke, dixwaze gel dûrî hev xe. Lê belê yanî ew nage ew yanî encama ku ew bixwaze ji ber ku gel şiyar bûye. Yanî zêdeyî deh sala bi vî projeyê dimeşin, şehîd danîn, gelekî tehde diyê, zilm diyê, zor diyê. Nabe ku em bêjin ino vegere yanî beriya Em bêjin deh sala veger weke nîzama berê, nîzama Be'es de bi taybet niha jî dibêje weke belkî dewleta Sûriye û dewleta Tirkiyê hinekî yanî çûn û handina îtîfaqiyatê wan çêdibe. Ev jî îtîfaqiyatên siyasî ye ew weke îlamî dibêjin. Heger tiştên wilo çêbû jî û zehmet e çêbibe ji ber ku hinek di rewşê siyasî de ew tenê dixwaze îlamiyên ev tiştê hanê biherikînin. Em di rewşa niha de, di rewşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê Çi çêbibe divê em weke Kurd û weke Bakur û Rojhilatê Sûriyê wek hemû gelê li vê derê de em di vî rewşê de bin û em jî wek dibêjin em vî keda xwe li erdê nexin. Belê em te gelek spas dikin ji bo kar û xebatê we jî serkeftin dixwazin. Spas ji bo we jî gelek spas. Bînerê me hêja em bi hev re derbasî nava kampê bûn. Me rewşa welatiyên ku di vir de jiyan dikin me ji nêz ve bi hev re nas kir. Daxwaz û hêviyê wan ew bûn ku careke din û di demeke nêz de vegerin Serêkaniyê. Bînerê me bi li vir gihan dawiya dosya xwe heya careke din bi mijareke nû em ê bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de.